Niha ji berê xwe dima cem birêz Smaîl Reşîd, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê de ku em gotûbêjeke bêhtir û bi zelalî li ser krîza avê ya bajarê Hesekê bisekinin ji ber çi hate qutkirin, kî sedemê qutkirinê bû, çi rêkeftin hebûn. Kak Smaîl dembaş te birîna avê li ser bajarê Hesekê di destpêkê de çawa şirove dikê? Sedemên sereke kî ne ku bûn ku wekirin ku av li ser bajarê bajarê Hesekê qut bê ku îro bes bi dana kehrebê krîz 50% çareser bû. Saet xweş silav ji te û temaşevanê ARKê re. Gelek spas kirim. Bi rastî ev bi rastî ev krîza a a avê gi ser bajarê Hesekê ev demeke di warekî pir xerab e û xaseten vê dema gi belavkirina nexweşiya a korona de. Av krîza avê li Hesekê ne nû e, yanî em ê bêjin ev teqrîben 5-6 sal ev krîz heye. Berê di dema rejîmê de dema rejîmê av ji ji Xabûr dihat. Piştî wextê ku Xabûr qut bû îtîmad bû ser hed di bendav li Hesekê ne, bendava a a a Rojava û a a bak a Başûr di do hebû. Îtîmad li ser her duwa dibû. Piştî ku ew piştî wê ava Elok, bîrê Elok hatin kolan, dor Sîbîrî hatin kolan. Di ev di 5-6 sal de 5-6 sal de îtîmad ser Elok dibi. Ev dor sê çar sal krîza avê heye yanî av av ji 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 stêşina a Elok dihat her çar roja rojekê digiya taxê Hesekê gelek tax bûn yan her çar roja pênc roja rokê ev av digiyayê yanî ev krîz ne nihe lê gerek taban wek dewlet wek Tirk dewletek dadkir e ev ew dibêje ti nîqaş tê Nabe lê mixabin ge ev tiştê wilo ge bi heqê mirova dikevin bazara siyasî ev tişt warekî gelekî xerab ev krîza gelekî nebaş e. Lê tiştnî hebûn tiştnî hebûn gerek wek ev rêberiya xoser îro bi ro ew desthilat e ev sê sal ev çar sal ev krîzaya heye gerek gelek şûn dorê xwe bedîlê xwe dîtibana yanî ev bedîl hebûn yanî Ev du bendavê ê Hesekê evê ge av da bajarê Hesekê kanî ew her du bendav kanî ew li ku mesîrê wan çî gerek çareserî dîtibana mesela bedîleke û ew ava a Ferêt ava Ferêt giyayê heta berî Hesekê dor 20-25 kîlometr ew bi hacetî hinekî kar xetma xetê wê ge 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 çêk ew ti kar tê nebû mesela projeya Diclê hebû dema rejîmê berî krîza Sûrî sekinî yani gerek ev tiştana gerek wek rêveberîk desthilat gerek jê tê xwestin ku va ev bedîlana bidîtanîn mişkîla Elok ne îro îro Elok qut bûye ev 15 20 ro bîrê Elok av qut kirine ser Hesekê lê problem ne ne nihe ev sê çar sal ev tiştaya heye gerek kar tê bûba. Niha di vir de pirs ew e ji ber çi li ser Elok ji Elok hate qutkirina 20 roja îro kehrebe hate dan çareser bû kêşe 50%. Yani di vir de em bêjin hevkêşeke mutebadele navbera hertika de kehrebe hemberî avê ye. Mixabin wilo xuya ye wilo xuya ye ino kehrebe hemberî avê ye teba tiştekî gelekî xerab e bi rastî tevge tevge gor di dema rejîmê de Behra gudarî kir dibêje ino 60 megawat lazim e ge ev bîr bê şixulandin li gor malumatê di nav destê me de û di tekîd yanî di dema rejîmê de sî bîrê Elok dihatin şixulandin, sî bîr bi cî dihatin, sisiye faslê 5 megawat ew bîrana dişixulandin. Yanî sisiye û nîv megawat wan bîrana gişa dişixulînin. Îro roj tê dibêje ino bi hacetî 50 û 60 û 30 megawat ev ne rast ve ebeden ev domnê îtarê ضغوطاتê ê siyasî di qenaata min de tê kirin û domnê ê bazara de tê kirin. Ji ber ew bîrana yanî teqrîb sî bîr dor her bîrekê dor 180 metr muk'eb av dida yanî û bajarê Hesekê bi xwe. Li gor malumatê ê fermî hacetî 80 heta 100,000 mitr mukab di rojê de. Baş e kak Smaîl, di vir de pirs ew e. Madam tu dibêjî bi hacetî 3.5 wata ya kehrebê. Ji ber çi ew 3.5 wat kehrebe nedihate dan bo dema va 20 rojê bihûrî de? Yanî eger nebûyî kemiya zêde û li gorî ku hatiye ragihandin bi serpereştiya Rûsya rêkeftinek heye ku ew dibêjin kehrebe wê bidine Serêkanî û li hember de wê avê bidine bajarê Hesekê. Yanî di vir de eger ew kehreba ne zêde jê re lazim e. Ji ber çi bo dema bêhtir 20 roja dirêj kir xelk bê av ma, xelk tûşî karesatê bû. Pirs di vir de yanî ji ber çi ev kêşe dirust bû, esasê vê kêşeyê ji ber çi bû? Ne mixabin li gor tiştê tê xuyakirin wilo ji milet re tiştê tê xuyakirin ino krîz mesela a kehrebê ye ino kehrebe tê qutkirin av tune ye bes ez dibêjim di binya wê di kwîr de tê herê bazarnî siyasî hene dixotatnî hene belkî tiştî ji me re ne diyar bin lê mixabin dîsa wek dibêje ê qurbaniyê datîne. Dîsa ev miletê yay ne maqûl e, ev îro 20 ro bajarek bi penaberê xwe 100 milyon însanî re tê de dijî, heta niha ev bajar bê av e, heta ew bîrê ki dihatin kolan, xelkê ji xwe dikolan ji bo gibcî bînin, ji bo îstixdamatê ê ne ê vexwarinê, ew jî mixabin sekinî. Baş, gelek spas ji bo wî mamosta Smaîl Reşîd, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu li gel min bûyî, gelek spas.